Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Temaşevanê hêja selam û rehmet û bereketa Xuda li ser we temama bê. Îro careke dîtirê ji bernama Fiqh û Jiyanê em mêvanê we ne, em li huzûra we ne û înşallahu teala bi zindî pirsê we em ê bersiv bidin. Ji bo bersiva pirsê we jî weke her wextî dîsa Seyda Mele Enwer ew jî mêvanê we ye hazir e. Ser navê we hemiya em dê sêda we bi xêra tên ser çavarat. Xêra Xwedê li we be ser çavê. Baş in sêda inşallah bi selamet. Elhamdülillah min jî baş. Xwedê ji we razî be sêda merhetiya we divê. Belê gelê temaşevana berî ku em dest bi bernama xwe bikin bi pirsê xwe bikin weke her car Dîsa em wezîfa xwe yê herê muhim bi bîra hevdu tînin ku mesela Gazze ye, mesela Filistîn e, mesela Mescidul Eqsa ye wan erdê mubarek e. Ve em dîsa ji temaşevanê xwe re dibêjin em dibê mesûliyeta me didomê, wezîfê me didomin, lewra xwîşkê me, birayê me, Ê ku ji xwe şehîd bûne şehîd bûne, ê ku sax in jî îro di vê serma hanêkê de, di vê baranê de, di vî çilê hanêkê de bê mal in û li sikakan e, xaniyê wan tun in, çadirê wan ake tun in, şertê wan ake roj bi roja dîtirê girantir dibê ji her awayî ve muhtacê birayê xwe yê misilman in, muhtacê me ne. Ew bê çilo ji bo izzeta me, ji bo muqeddesatê me hemîka vî barê ummetê dane milê xwe û xwe anîne vî halê hanêkê, lazim e em jî wa bi tenê nehêlin û em destê xwe maddî, manewî dirêjî alîkariya wanakê bikin û em bi wan re biratiya xwe muhafaza bikin. Lewra Tiştek bi ser tiştekî hê neketiya. Her an dibe ku careke dîtirê ev bombê hanêkê ser serê wan re bibarin. Lê belê îro berî her tiştî weke ku em dimeyzênin em di mala xwe de, ser doşeka xwe, li xaniyê xwe yê germ Em bê çilo em ewkî nakin, xwe muhafaza dikin û zarokê xwe muhafaza dikin, gereka ha keza ehlê Filistîn jî li bîra me bin û daîma bi alîkarê xwe, bi duayê xwe û bi tiştê ku ji destê me werê em bi wana kêre bin. Di vê xusûsê de Seyda ez xulam tewsiye û newe li me û li temaşevanê me hene. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ma'lum Xweda azze ve celle di Kur'an-ı Kerim da dibê ve qedeyna ila beni İsraile fil kitabi Letufsidunne fil erdî merreteynî ve leta'lunne uluwen kebîra. Me qeda kiriye, me teqdîr kiriye di kitabê de, di Încîlê de ya di Lewhul Mehfûzê de ji Benû Îsraîliya re hûn ê di dinyayê de hûn ê pir îfsadê bikin û hûn ê pir jî alî bibin, xalib bibin. Feiza caa we'du ulahima be'esna aleykum ibaden lena ulî be'sin şedîdin fecasu xilale diyarî ve kane we'den mef'ula. Wexta ku cara ewil, cara ewil, cara îfsada we û uluwa we were, em ê hinkî îbadê xwe yê ûlû be'sin şedîdin, Xwe yê zirarkî pir şîddetlî ne em ê miseletî ser we bikin, fecas û xîlale diyariyê wê di ara xaniya de we teqîb bikin ji bo ku we bikujin we kane we'den mef'ûla û ev jî we'dkî sozkî ku îlla ew ê çê bibe Xwedê Teala wisa soz dide. Simme rededna lekumul kerrete aleyhim. Xwedê Teala dibê paşiyê em ê dîsa we misaletî ser mislimanan bikin, we li ser mislimanan xalib bikin, we emdednakum bi emwalin we benîne, em ê meded û yardimiyê bidin we bi mal û bi ewlada, we cealnakum eksere nefîra, em ê we bikin ku hûn ê bibin ekserê Miletê riyê erdê ku eskerê we pir bin. Seyîd Hewa li ser Quranê tefsîrkî çêkiriye. Dibê di vê esrê de tawî Seyîd Hewa çend sal berê rehmet kir. Dibê Îsraîl ana en ekserê ku neferê wê, eskerê wê hene ana ana ye. Çimkî eskerê Emerîka di binê emrê wî de ye, ê Îngîltere, ê Fransa, ê Almanya, ê Holanda, ê bi tûnî dewletê Ewropa di binê emrê eskerê, di binê emrê Îsraîl de ye. Û Îsraîl mesela bi top û bomba û bi fizê Emerîka, ê Îngîltere, ê Fransa, ê Holanda û ê Almanya tev li Xezayê dixe ku mesela ne topê wan hene, ne tankê wan hene, ne fizê wan hene. Sîlahekî biçûk bi destê xwe çêdikin ew jî di binî erdê de ne û elhemdulillah dîsa jî hê mesela rehîneyê xwe negirtine û Xezayê jî Hemasê jî neqedandine û Hemasê di cihê xwe de ye. Îca Xweda dibê feiza ca we'dul axîretî liyesû wucûhekum. Wexta ku cara paşîn were ji bo ku riyê we reş bikin. Ew îbadê me yê ûlû be'sîn şedîd we liyedxulul mescîde kema dexelûhe ewele merretîn û ji bo ku bikevin camiya Qudsê çawa ku cara ewil ketinê we liyutebbirû ma elew tetbîra Ji bo xatirê ku xalib li ser çi werin ew ê tev îmha bikin. Ev ya hanê ana mesela Seyîd Hewa li gorî tefsîra xwe dibe ev cara paşîn e. Ev cara paşîn e. Cara ewil îndî wextê Buxtunesir da wextê Hîlako da ku çêbiye ya xwe mesela ana çêbiye werhasil ana cara paşîn e bi îzna Xwedê ew ê misilman Ew ê miseletî ser Yehûdiya bibin, ew ê wan îmha bikin, ew ê wan yox bikin, ew ê wan bikin ku ji heyata xwe ew ê poşman bibin. Di hedîsê de Pêxemberê aleyh Xweda aleyhîssalatu wesselam dibê, Di axirê zeman de ew ê Yehûdî bibin tabi'ê Deccal, ew ê Misliman bibin tabi'ê Hezretî Îsa, ew ê Deccal û tabi'ê Deccal û Yehûdiya ew ê bikujin. Îca Xweda dibê, În udtum udna Ve cealna cehenneme lilkafirîne hasîra, Win çiqa gîrî bizivirin di Qudsê de, di memleketê Filistîn de, di Xezzayê de û li misilmana xelebetê bikirin, em ê wan îbadê xwe yê ûlû besîn şedîd misaletî ser we bikin, ew ê întîqamê ji we bistînin bi îzna Xwedê ew ro nêz e. Înşallah hêvî Xwedê seyda ku di wextekî nêzîk de em van mizgîniyê hanêkê bi çavê xwe bibînin. Me îman pê aniye em em dixwazin bi çavê xwe jî bibînin ya Rabbî bixê nesîb. Çavê xwe bînin. Xwedê ji we razî bê seyda. Mêvanê me serxetê benda me ne misada we hebê. Ji Denizlî mêvanê me lêviya me ye. Alo. Alo. Denizlî kerem kim xêr hatin. Sağ olasın. Selamun aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullah. Dengê we hindik tê. Dengê televizyona xwe kêm bikin, çekê dengê xwe bilind bikin. Kerem kin. Kerem kin. Lê Denizli'ye aramış dikim de. Kerem kim xêr hatin. Sağ ol xweş te razı be. Ya eva taziye evî de mesela em diçin nan hazır dikin di sürekli hê cenaze em defin nakin. Ya eva nizam ez cara ez naçim ki ne ez eva tiştek ew koy. Belê. Nanê tazî acaba tiştek heye normalde. Deka. Mesela ez cenazeyê defin nakin nan hazır dikin. Tamam. Tamam em ê da pirsin hukmê vê nakê çi ye baş e? Tamam sağ olasın. Baş e şeva min ê xweş emanetê Xuda bin. Ji Siwêrekî jî Şalin Urfa Siwêrekî lêviya me ne. Alo. Alo Şalin Urfa ji xetê ket. Belê Seyda ev temaşevanê me got xwarina taziyê hê cenaze nehatiye definkirin xwediyê taziyê mêvanê wa tên mecbûrî haziriya nanê wa îcat dikin. Xwarina ev çi xwarin çawa ye miro bixwê baş e miro nexwê baş e hûn çi dibên Seyda? Ana ev xwarina taziyê de heram e. Wextê ku xwe yê mirî xwe bidin bîd'e ye û heram e. Mesela yekî ku bimire Pêxemberê me aleyhîssalatu wesselam wexta ku Hezretî Cafer şehîd ketiye emrê hinkî însana kiriye gotiye ji mala Cafer re yêmek hazir bikin. Mesela sunnet e ku cîran ji xwe yê teziyê re yêmek hazir bikin yêmekê wan bidin wan. Îcarê xwe yê teziyê Bi cenazeyê xwe meşxûl e û bi teziya xwe meşxûl e û. Bi yêmekê misafir e û mesxûl e û tiye yêmek ji wan re çêdike ji bo ku bixwin. Di taziyê de yêmek dayîn wextê ku bibe adet, bibe urf û bibe mecbûrî heram e, heram e, heram e. Belê Seyda Xwedê ji we razî bê. Batman, Alo. Selamu aleykum xalê Seyda. Ve aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat. Bi xêr hatin. Hetê me destê xalê mala Enwer e xalê Seyda. Xwedê ji we razî be inşallah. Kerem kin pirsa xwe bikin. Pirsekî me heye ez ê jê pirs kim. Kerem kin em lo guhdarî dikin. Vêga bavê min çûye rehmetê. Rehma Xwedê lê be. Xwedê ji te we razî be. Inca xeynîkî wî heye dibê min kiriye wesiyet. Inca di sê heb birayê me hene çar pênc heb sê heb çar heb qîma xwe tînin di sê heb jî dibê wela min wesiyeta wî nayê min jî rehmet kiriye wî xeyniyê xwe kiriye wesiyet ji xwe re. Yanî. Ka Xalê Seyda bile ji me re ama mîşke Xwedê jê razî be. Wesiyet ji bo çi kiriye? Weqf kiriye çi kiriye? Wesiyet gotiye wî pereyê deyerê çiqas dike dixine camiyê ji min re. Tamam. Tamam. Em ê sêda pirs inşallah. Tamam. Mingol lêviya me ye. Alo. Selam aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Bi xêr hatin. Şev baş Seyda. Şev baş ser çava ehle ve sehlen. Ee, Seyda Kürtçemiz biraz farklıdır. Ben Türkçe sorayım sorumu belki daha iyi anlaşırız. Buyurun, buyurun Türkçe söyleyebilirsiniz. Şimdi selam aktiyle yapılan bir alışverişte e, bazı sebeplerden dolayı o yaptığım alışverişteki malı teslim alamıyorum mesela. Onu ben kendim teslim almadan üçüncü birine satmam caiz oluyor mu veya satmada bir sorun varsa hediye etme gibi bir durum oluyor mu? Mali teslim almadan başkasına satmak. Evet, selam akdiyle. Tamam. Ee, bir soralım Seyda'ya olur mu? Tamam Seyda. Biz Hayırlı peki akşamlar. cevabımızı Kürtçe versek anlar mısın? Tabii tabii. Tamam. Peki Allah'a Hayırlı emanet olun. Hayırlı akşamlar. Belê Seyda. Yani Seyda ev mesela xwarina taziyê te dî hinekî degijî dibê. Mesela hinek nav xwe de têxina adet em bêjin eşîr, akraba, aile veya xwe çend wisa xwediyê hevdûna di nav xwe de mesela xistina adet pera didine hevdû. Mesela aile sohbetiyê wa çêdibin. Divê ew kê de ji xwe re mesela pera didine hevdû. Wî pereyî mesela em bêjin ga teziya kî ji wana ke çêbû bi wî pereyî xwarina teziyê ew kî dikin. Weya xwe te ne bi vî şeklî ji bê mîsalen ne xwediyê teziyê eqrebayê wî nake. Em bêjin nav xwe de alîkariya wî eqrebayê xwe dikin ji bo mêvan gava herin û werin eqrebayê wî xwarinê didine mêvana. Divê de mehsûrekî heye qîsê de ku bi vî şeklî. Ana di wê de jî Mesela hinkî însan bi xwe ji min re şikayet kirine. Gotine ê min ez yek merivkî min çalışmîş dibim û birayê min çar merivî wî ne bêşa min û wî wek hev dane mesela bê dilê xwe ye. Yanê ev ya dibe adet îja ê ku kesî wî tune û kes ji ber na nadin mecbûr e ew jî yêmeke wê bide. Yanê îlla yêmekê taziyê ne meşrû e. Baş e. Xwedê ji we razî be înşallah. Ev başevanê me got bavê min wefat kiriye feqet berî ku wefat bikî gotiye xaniyê min bifiroşin û perî wî nake bidine camiyê. Hinek birayê min qîma xwe nayên karin wê wesiyeta bavê xwe bi cî neynin. Ana ku ev xanî sêyeka malî wî ji sêyeka malî wî ne zêdetir be, kare tewsiye bike, wesiyet bike xaniyê min hûn ê xêra me bidin camiyê. Lakîn ku malî wî tune be, sirf xanî be û ji sêyekê zêdetir be karin îtiraz bikin. Mesela sêyeka malî xanî wî em bêjin 30 milyon dike. Ê mesela bi 100 milyonî malî wî heye kare tewsiye bike. Not milyon malî wî hebe mesela bi 30 milyonî kare wî tewsiye bike ji ber va bidin camiyê. Lakîn ku ew ji xwe xaniyê ew be ew sêyekê zêdetir nikare bike. Baş e, Xwedê ji we razî be inşallah. Urfa li benda me ye. Alo. Alo. Xêr hatin. Berxwedar be. Dengê televizyona xwe ya bigirin ya zehf kêm bikin û bi telefonên bi hev re xeber din. Dengê min, dengê man ka tê? Dengê televizyonê bigirin. Em dengê televîzyonê girtî zet. Tamam kerem kin, kerem kin. Me got kî ez gitiş kî so mesela ku em heywan xwedî dikin. Erê. Îja vê derê ve mesela em destekê didime dewlet. Hanê pirekî pir mezin in jî ama hanê sonuçta em ya digirin. Wa mesela guneyê yo hanê em malê xwe û dikin nakin yanê. Ez ya pir mereq dikim. Yanî kî deste banka destekê didê we? Na na banka ne mesela ya ya çîk mezin in yani devlet çöpe parası didime em bê ne perekî pir mezin ama hanê hinek dibê guneyê yanê ne qirîdî ama heram dibê hin jî dibê ne heram. Ê baş e, baş em ê seyda pirsin inşallah. Ha bî de jî diya me sorik yê jî mesela xwe diya min bavê min her jî xwe ji çûne umrê seyda mesela milet diwê yanî umre ne û ama hanî malê me jî xwe pirtir em doğrusu bê em herin hec em ne werkiyon pirrewin yanî divê mera ew va yanî wî yara hûn divê çiviya jî tane seyda siwal kise em ya jî pir meraq dikin. Yanî di pey dê û bavê xwe re hûn dixwazin umrê ji wan re bikin. Na na dê û bavê min me her jî şandine umrê. Erê. İşte milletê me bê hani ömür mera gere ona û boş huna ömrê neza çer bî millet were dibê ne ferzi dibê. Tamam. İşte malê me jî tune me şandin ömrê yani em doğrusu bêje ha rokê malê me ra çer me ra her hec daha ferzi ama malê me ra tune me ra dey nika hericî min bo ya kan sual kısa jî. Tamam, tamam. İnşallah me bi seyda re xeber din vênakê. Serçava emanetê Xwedê bi. Eskîşehir benda me ye. Alo. Selam aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullah bi xêr hatin. Hocam baş selametî. Rehmet dê û bavê we dengê televizyona xwe ya bigirin ya kêm kin xêra xwe. Hecî di destên televizyonê karî kêm kî. Kerem kin. Berî Kerem kin em lo guhdarî dikin. Dengê min tê xoce? Erê erê. Dengê we tê. Ez Eskîşehirê aramiş dikim xoce. Serçava bi xêr hat. Pirsekê min pirsekê min heye. Xoce eva wa rojê da jî min cîkî da xan disa eva jo ku me digot ev bêj me mezin mesekî zane mezin alimekî min got bira me me ra bêje em niha Eskîşehirê rûniştine malekî em we temaşe dikin. Baş. Eva dibê regayî Berat Kandîlî dibê eva berê tine bûye. Eva niha dibê paşê eva sonradan dibê eva derxistine qotlamîş dikin viha ew dikin. Eva tu te me bigot tekî pak me re bigot ta me jî ku ew ku bê bizan bûya. Baş e, baş e inşallah em ê bi seyda re xeber din vê nakê. Belê. Ê baş e, emanetê Xweda bin, xêr û selamet bin. Destê we maçî dikim, şeva wî nexweş. Serçava, xêr û selamet bin inşallah, emanetê Xwedê bin. Seyda temaşevanê me dibê, yanî mirov malekî bi seb eqda selemê kirî bê û hê ku mirov teslîm nestandibê, peyre mirov wî malî bifiroşê yekî lîtirê ma çawa ye? Nabe. Nabe. Mesela bey necaiz e. Gere teslîmî xwe bike, mesela ew qebûl bike û hê bide. Mesela qebûl nekiriye û hê eqda selemê eqda selemê ew e ku teslîmî malê xwe bike. Teslîmî xwe nekiribe û qebûl nekiribe nikare bide. Tamam Seyda Xwedê şowa razî be. Temaşevanê me dîtirê got em heywan xweyî dikin dibê kupe parasî Seyda. Yani dewlet destekê didê wanakî. Ev desteka hanekê hukmê wê nakê çi ye Seyda? Ana destek ku di binî enflasyonê de be wek perê dide wan. Wextê ji wan distîne tabî tişkî zêde ji wan distîne. Ew tiştê zêde ku ji wan distîne ku di binî enflasyonê de be caiz e, yardim e. Lakîn ku zêdeyî enflasyonê be dibe faîz. Yanê mesela ekser dewlet yardimiya xwe yê heywana dike, yardimiya çiftçiya dike, yardimiya ziraetçiya dike. Mesela yardim ji wana dike ku mesela di binî ew ewkê de mesela bi navê destekê û mesela zêde pere ji wan nasîne caiz e. Yani hînga vî pereyî hebe bike ji xwe problemekî nîne. Erê. Û lê belê mesela em bêjin destek daye wana kê feqet peyre wê ji wan bistînê Ev tiştê ku ji wan distînê ku zêde tiştê ku dayî jê zêdetir nestînê xem nîne. Ku zêdetir nestîne ji xwe xem nîne. Ku zêdetir bistîne jî di binî enflasyonê de be. Mesela heta ku wextê zemanê ku jê bistîne ji xwe değera pere ew qas ew qas zêdetir jî dişkê. Dîsa jî caiz e. Lakîn ku zêdetirî wê be ne caiz e. Baş e sêra Xwedê ji we razî bê. Ev dîsa temaşevanê me got diya xwe bavê xwe meşiyan diya umrê lê belê hinek jê dibêjin dibê heta ku hece hebe mirov naşiyênê umrê. Hûn ji bo çûna umrê berî hecê we ya piştî hecê we ya xwe çûna umrê hûn çi dibêjin sêra? Ana umre di mezhebê Îmamê Henîfî de sunnet e. Mezhebê Îmamê Malik de sunnet e. Di mezhebê Îmamê Şafî de Îmamê Ehmed bin Henbel de ferz e. Lakîn Xweda dibê feetimmul hecce wel umrete lillah. Hûn hec û umrê temam bikin ji bo Xwedê. Wexta ku însan kî here hecê. Lazim e di piştî hecê de îda umrê jî bike. Îca ku ew firseta wî nebe di umrê xwe de umre bike li gorî Îmamê Şafî wacib e. Lakîn mesela ku here hec umre bike û sed umre jî bike hec serê ranabe. Baş. Û wextî miro tewsiye ew e ku îmkan hebe ewil heca xwe bike. Ji xwe hecê Ewlê umre heca xwe bike û pê re jî xwe umre jî dike. Erê û û ku îmkan hebe pey re dikarî umreke dîtirê jî bike. Lê belê ku îmkana yê tune bê ji xwe bi umrê jî karê wê dirê ziyaret bike. Karê ziyaret bike. Mesela umre Hezretî Umer dibê salkî de du umra kiriye. Şeş meha carkî çiye umrê. Mesela ana diçin li hecê her ro her ro her ro diçin umrekî dikin li meqamê ciyê Hezretî Eyse ku çiyekê ewkê li wê derê îhrame digirin û tê tawafa Beytullahê dikin. Tawafa Beytullahê rojê 130 rehmet li Beytullahê dibare. 60 rehmet li ê ku tawafa Beytullahê dikin. 40 rehmet ji ê ku li mêj dikin, 20 rehmet jî ji ê ku hema li Beytullahê dinêrin. Ku wextê min bimîne sêde efwen, wî wextê em em ê vê pirsin, yekî ku herê umrê we yekî ku herê hecê bila giraniya xwe bide ser çi îbadetê em ê wê nakê pey re pirsin çê dibe sêde. Tamam çê dibe. İnşallah Teala em ê wê nakê pirsin çünkü heqeten heta bu qadra diçin û tên rebena nizanin çi bikin ewil daha zêdetir xwe bidine ser çi. Ew wekekî wê baş be inşallah. Sêda se temaşevanê me got em li civatekî ne vêga em we temaşe dikin. Îce hinek dibêjin dibê ev regaîb, beraet, ev qendîlê hanêkê tune ne. Me gotiye ka min ji insanek alim bipirsin. Seyda ji bo vanakê çi dibêjê û tewsiya we çi ye? Yanî wexsa eger ku îro tê kirin jî. Ana regaîb qendîl tune ne di Îslamê de. Lakîn ji berê de mesela ev ummetê mesela kiriye adet îbadetê de dikin. Ku meriv neke stiyê pêxember û mesela îbadetê de bike bi xêr e. Nebêjin pêxember kiriye çimkî pêxember lê men kezîbe aleyye muteamîden felyetebewe meq'edehu minen nar. Yekî ku li ser min derew bike tişkî ku min nekiribe bê pêxember kiriye Bila ciyê xwe di agirê de hazir bike. Îcarê meriv neke mesela di meha Recebê de ji xwe îbadet bi xêr e. Receb ji eşhurul hurum e. Di meha Muherremê de, Muherrem ku ana em tê de ne. Meha Şe'banê de. Meha Şe'banê de mesela pêxemberê Xweda en pir di vê mehê de rojî girtiye, gotiye di nabeyna Remezan û Recebê de ye tirsim min kî însan jê xafil bimînin. Pêxember en pir Di vê mehê de îbadetê rojiyê girtiye. Îbadetê rojî jî en îbadetê ku Xwedê jê razî ye, îbadetê rojî ye. Îcar lakîn meriv neke stiyê pêxember. Mesela dibên di şeva pazdeh Recebê de, mesela pazdeh Şe'banê de 20 rik'et li mêj kiriye û her rik'etkî mesela 20 qulwela û xwendiye û çend tişkî wisa tune ye. Û mesela li mêjkî belî tune ye lakîn Meriv îbadet bike ji xwe re bi xêr e. Evet. Baş e Seyda Xwedê ji we razî be inşallah. Mêvanê me li hêviya me ne Seyda ji Mêrdînê. Alo. Alo, selamu aleykum Seyda. Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bi xêr hatin. İnşallah. Rehmel dê û bavê we bi xêr hatin kerem kin. Xwedê ji we jî razî be inşallah. Seyda pirseke me hebû me zanê ji we pirs inşallah. Kerem kin em li benda we ne. Xwedê ji we razî be. Ev mesela zêrê ber mehra pîreka mihov de mesela mihov bi riza wê ku bidê mihov mihov erebeke xwe bikirê û siba du siba xwedênekê qezak çêbeyan jî û navê çi ya yanî ew erebe tiştek xwedênekê nê serê yan jî mihov bifiroşê ew zê ber mehrê derkevin ne derkevin min ew pirsî bana. Yani mehra hêj geçerliye mo bê geriya bidê nedê new pirsî va Seyda inşallah. Başa başa em ê bi Seyda re xeber din em ê ji Seyda bipirsin inşallah. Çêbû? İnşallah Xwedê ji razî Ê başa Xwedê ji we jî razî bê emanetê Xwedê bin xêr û silamet bin. Mûşê li benda me ye. Alo. Alo Mûşê bi xêr hatin. Herhalde li Mûşê berf zehf hatiye dengê Mûşê zehf nayê. Muş, alo. Alo. Selam aleyküm Seydaler. Aleyküm selam. Denge televizyona xwe xêra xwe baş bigirin. Seydam destê we razî im. Estağfirullah. Soruya xwe sorumu Türkçe sorabilir miyim hocam? Buyurun Türkçe sorabilirsin evet. Ama televizyonun sesini ya kıs ya kapat bir zahmet. Dengê televizyonê baş bikin. Kerem kir. Buyurun. Hocam sorumu Türkçe sormak istiyorum. Tamam buyurun. Alo. Seni dinliyoruz. Sorunu Türkçe sorabilirsin. Buyurun. Alo. Hûn dengê min dikin? Belê. Mûşê ket înşallah careke dîtirê dîsa ewkî bikin. Sêda temaşevanê me got mesela mehra pîreka min heye daye min min jî ji xwe re pê erebe kiriye bi riza xwe daye min min pê erebe kiriye ê mesela tiştek vê erebê hat we yaxut ev pireyanê min xwarin. Ev ji mehra wê yanî mesela ji mehrîtiyê dikeve nakeve yanî dîsa ez deyndarê vê pîrekê me an ji xwe da daye û xilas bûye û çi dibêje. Vê pîrekê mehra xwe dabêkê jê re hîbe kiribe û ez te indî naxwazim ew indî erebe qeza bike çawa bike ew mehr çi ye? Belê. Lakîn ku bi deyn dabêkê erebe qeza bike xera bibe çi bibe ew ê mehra wê bidêkê. Baş. Yanî bi deyne gere bidêkê. Belê Entabê lêviya me ye. Alo. Alo hayırlı akşamlar hocam. Sağ olun, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Allah razı olsun. Hayırlı yayınlar. Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Buyurun. Ee, hocamıza bir sorum olacaktı. Hı hı, buyurun. E, şey e, Ramazan ayına 4-5 gün kala e, Ramazan orucu kazası tutulur mu acaba? Soralım. Ramazan orucunun kazası. Kazası evet. Hı hı. Tamam bir sor bir soralım. Bir soralım Seyda'ya. Tamam hocam sağ olun. Hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar, hayırlı akşamlar. Belê Seyda İstanbulê li viya me ye. Alo. Selam aleyküm hemşerim. Sa aleyküm selam ve rahmetullah buyurun. Êvara cuma we xêr be, xêrê xwedî. Xwedê ji we razî bê, Xwedê xêrê bidê we inşallah hûn jî bi xêr hatin. Sav rehma xwedî miriye be. Nav duha soriyê me em we ji we sormîş bikim. Kerem kin. Tirkî jî xeberek saqincakî heye tune? E, saqincayê tune. Bi Tirkî pirsine me bi kurmancî cewaba peyre bidin. Tamam, ser çava. Şimdi 20 senedir evliyim. Tamam. Şimdi hanımın kayın, kayınpeder, kaynanası ikisi de vefat etmiş gitmiş. Kaynanan Tamam. vefat etmiş. Evet, şimdi hanım onlara, kardeşlerine, ablalarına bir hisse falan bir şey almadı. Gitti imza attı, bütün mallarını onlara verdi. Evet. Ben de niye verdim sormadım. Babam anam sağdır. İkide bir bana ve çocuklara diyor ki sen de git babasından hisse al getir. Ben de ona diyorum ki sen niye getirmedin? Babam daha sağ, ana sağ. Ben nasıl babamdan alayım getireyim diye. Çocukları ikide bir kışkırtıyor. Çocuklara söylüyor babam malı almıyor, hissesini almıyor, babamdan istemiyor. İkinci Evet. sorum da bu tilavet secdesi Kur'an'da okunduğu ayet Hanefiler ayakta kılıyor, Şafiler de ayakta mı kılması lazım yoksa oturarak kılması lazım hocam? Tilavet secdesini Ayaktan mı oturarak? tamam bir soralım Seyda'ya olur mu? Tamam teşekkürler sağ olun Allah razı olsun. Selametle ehle ve sehlen. Belê Seyda. We got ku mehr bi riza xwe dabê û hîbe kiribê ji xwe nikarê bixwazê ku bi deynê xwe dabîye di ji xwe deyne. Ew deynê wî bixwaze. Belê Seyda. Dibê Remezanê re gava ku em bêjin 4-5 roj mane mîsalen. Divê navê de Remezana beriya hinkî qezayê wê nakim û karê wê qeza bike Seyda. Kare qeza bike. Rokî jî Remezan bimîne qezayê hebin kare qeza bike. Tamam. Temaşevanê me dîtirê got got pîre xeswa min wefat kiriye. Û pîreka min dawa heqê xwe nekiriye li birayê xwe çi maye ji wan re maye. Lê belê hê bavê min û diya min sax in. Îcî vêga dawê li min dike dibê behra xwe ji wan bistîne. Ez jî dibêjim te çima behra xwe ji wan nestand? Di nava min û pîreka min de ew kekî wisa heye yanî hûn çi tewsiye dikin? Ê ana mesela mêrik nikare Li wan dawê bike bêje para min e. Para pîrekê ye. Na na sêda ya ew kesê da. Mesela pîrekê ji xwe ê xwe nastandiye. Erê. Lê belê ji zilamê xwe re dibêje dibê tu ji mala bavê xwe ewka xwe behra xwe bixwaza. Ê mala bavî li Û hê bavê wî li heyatê, diya wî bavî li heyatê. Bavî heta diya wî bavî diya wî li heyatê be nikare ji wan bixwaze. Belê. Wextê ku mirin ji xwe warisê wan e. Baş e sêda. Îcarê wê heqê xwe nestendiye ana jî mirine kare heqê xwe bixwaze. Yanî pîrekayî vêga jî karê heqê xwe bixwaze ji birayê xwe. Bixwaze. Belê sêda. Ew jî dibêje dibe ez jê re dibêjim. Tu çima dawa li ê xwe nekir, tu dibêjim tu dawê li ê xwe bike. Ji xwe ê wî hê sax in heta ku sax bike weko. Belê Seyda. Ev tîlawet secdesî mirov bi çi şeklî dike Seyda li gor Îmamê Şafiî we li gor Îmamê Henîfî? Îmamê Henîfî tîlawet secdesî wacib e. Belê. Û Henîfî radibin piya niyeta xwe tînin û secde dibin. Bes e. Û li ba wan jî wacib e. Li ba Îmamê Şafiî sunnet e û rûniştî jî meriv kare secde bibe tişkî nabe. Baş e. Nehewce mirov rabêjî. Nehewce Tamam mirov. Seda. Ji Urfayê mêvanê me lêviya me ye. Alo. Êvar baş. Xwedê ji we razî bê bi xêr hatin. Xêra Xwedê li te be. Seyda pirsek me heye. Kerem kin. Ev li pê pîreka meha Remezanê nimê dibin nabe cemaeta pîreka li pê pîrekekê nimê ki dibin nabe. He, pîrek li pey pîrekê bike. Erê pîrek odakê mersela malekê hinek jê re tahsîs bike û li pê pîrekekê nimê bike cemaetî ew pîreka kanî îmamtiyê bike. Tamam. Em başka pirsê we hene? Û ez şeker xestesî min hîpertansiyonê min heye û kolesterolê min heye gelek nexweşî hene ez nika rojiyê bigirim. Erê. Emrê min 62 sal e ez ketim 62 diya. Erê. Û madî dûrmê min jî engelî aylixî pê ve tişt tune gel ra min ez nika berdêla wê jî bidim çawa dibe. De ka em ji Seyda bipirsin baş e? Başka hew saxiya we. Emanetê Xweda em ê Seyda bipirsin inşallah. Mûşê lêviya me ye, hê ku berî dîse bikevê. Alo. Mûşê dengê televîzyona xwe bigirin xêra xwe û bi telefonê me re xeber din. Selamun aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullah bi xêr hatin. Seyda min baş inşallah destê we radmişim. Xwedê ji we razî bê, em rehetiya Seyda we dibin. pir pir radmişim. Hocam sorumu Türkçe sorabilir miyim? Buyurun, buyurun, sorun. Hocam şimdi devlet bu kırsal kesimi kalkındırma adı altında bir proje uygulaması başlatmış. Bir daha söyler misin? Ee, hükümet bu kırsal kesimi kalkındırma adı altında bir proje başlatmış. Destekleme projesi. He, destekleme projesi, evet. Evet, ha- e, hayvan veriyor. Bu hayvanların verisinde memurlardan birisi dedi, dedi bunda kısmen ödemelerde faiz geçiyor. Bu faiz ne derece faiz sayılır? Sayılır mı, sayılmaz mı? Bunu Seydam'dan soruyorum. Tamam, biz Seyda'ya soralım olur mu? Tamam, tamam. Peki, peki Allah'a emanet. Hadi. Selametle. Şeva menê xwe, şebanetê Xwedê bim, xêr û selamet bin inşallah. Li mêşkirina pîreka li pey pîreka caiz e Seyda? Li mêşkirina pîreka li ber pey pîreka caiz e. Li mezhebê Îmamê Şafiî de sunnet e. Îmamê Şafiî yanê Pêxember aleyhissalatu vesselam pîreka li mihella îmam olarak teyîn kiriye li pêşiya pîreka li mêş kiriye. Hezretî Ayşe pêşiya pîreka li mêş kiriye. Li mezhebê Îmamê Henîfî de dibê Mesela kare li mêşk be lakîn xêr jê nayê, xêra cemaetê jê nayê. Mesela pîrek wextê li pêşiya pîreka li mêşk be jî dibê xêra cemaetê jê nayê. Lakîn mezhebê Îmamê Şafî sehîh e. Pîrek kare li pêşiya pîreka li mêşk e û li mêje wê qebûl dibe. Mezhebê Îmamê Malikî de dibê nikare li mêşk bike. Lakîn kare li mêşk bike. Pêxemberê Xweda aleyhîsselatu weselam Pîreka teyîn kiriye li pêşiya pîreka li mêş kirine. Baş Seda. Sakarya benda me ye. Alo. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullah. Bi xêr hatin. Xwedê ji te razî bî. Ya duan dikim. Ecmaîn kerem. Destê Seyda ratmişsin ala Enver. Xwedê ji te razî. Ya me got arkadaşek heye divê her çar mezheb Muhammed, Ahmed, Malik, Neman. Divê tiştê wisa tine înkar dike tu çi dibêjî Seyda ji bo wî. Ê em ê ji Seyda bipirsin bila bê. He Seyda pirskerî. Tamam. Hêviya duan dikim ne destê Ser Seyda çava, ser çava. Xêr û selamet bin. Emanetê Xweda bim, xêr û Xwedê ji selamet te bin. razî bî. Koca Elî Hêviya me ye. Alo. Alo Koca Elî. Koca Elî dengê me nake acebeş xetê ketiya. Hêviya me ye. Alo. Koca Elî dengê televizyona xwe bigirin. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullah. Dengê televizyonê bigirin xwe min. Ha. E, Ji sorîkî ji we dipirsim. Kerem kin. Sorîkî ji we dipirsim wextê qamet digirin dibêjin Subhanallah ve bihamdi ve tebarek kesmu ve teala ceddu celle celalu. Dorê de ê dibinê ê miriya dixûnin gune ye me û di li mêja xwe de bixûnê. Hezret mesela dibêje Seyda te me qamet bigre dibê Subhanallah ve bihamdi ve tebarek kesmu ve teala ceddu celle celalu. A dorê de meriv bêje ji meriya gune tê dibê ew ê cenaze ye yanê. Tamam em ê sera pirse inşallah. Temam dest rad mîsan emanetê Xwedê. Xêr û selamet. Serçava ehle ve sehle. Seyda ev got ez nexweş im mêvanê me got ez nexweş im şekerê min heye tansiyonê min hene kolesterola min heye em kam rojî bigirim û bi rastî madî duruma min jî nexwewke yanî ez yanî perekî hindik distînim ez nikarim bedêla negirtinê jî bidim sêra çi tewsiye dike? Ê wela ku nikaribe bide kare nede. Mesela Xwedê Teala Cebrêlî însan nake. Mesela wexta ku hebe tê bidî, tine be nadî. Lakîn ku bi qederê ku hema tişkî hindik jî bide ku quweta wî bigihîjê baş dibe. Belê Seyda. Ev dîsa got destek ji bo heywana hinek dibêjin hinga ku dewlet dê faîzê distînê tê de. Hûn ji bo vê nake çi dibêjin? Gerçi beriya vê gawa got ku bin enflasyonê re bêxem nîne. Ana dewlet mesela yardimiyê ji çiftçiya re dide, ji êk heywana re distînin dide, mesela ji esnafa re dide. Lakîn ekser dewlet di vir de cüzîkî pere zêde distîne. Perê ku dewan cüzîkî zêde jê distîne di binî enflasyonê de ye. Wexta ku di binî enflasyonê de be, mesela heta ku pere ji wan bistîne, değera pere zêdetirî wî dişkê. Ew helal e. Lakîn ku mesela zêde bistîne, dibêjin dosya peresî. Dosya peresî ku zêdetir bistîne, dikeve faîzê, lakîn ji bo heywanê, ji bo qirsal kesîma dewlet erzan dide yanî. Baş sida. Temaşevanê me dibê em li cihekî rûniştîne, hinek hene dibêjin dibê ev çar mezhebê hanêkî tik wisa tune, mezheb tune. Sedat biçi. Mezheb tune, îca ku mezheb tune, mesela ka ew ew ê çi mezhebî ew ê bi çi emel bike. Mezheb çi ye Seyda? Ya mexsed Mezheb ana di zemanê pêxemberê me de aleyhissalatu vesselam wextê çi îhtiyacîkî sehabîkî çêdibû diçû ji pêxember dipirsî. Pêxember jî cewaba wan dida. Mesela Xweda got El yewme ekmeltu lekum dînekum Min îro dînê we ji we re temam kir, tiştê îhtiyaciyê mecbûrî ji Îslamê temam bûn. Lakîn piştî ku pêxember wefat kir, eshabî hinkî tişta pirsîn. Êca nizanbûn. Mesela Îmamê Şafî dibê destê me li pîreka ve dest mê dişkê, Îmamê Henîfî dibê naşkê. Ê ka wê ji kê pirsin? Yanî mezheb zerûrî ne. Mezheb Mesela însankî di mana ayetkî de, di mana hedîskî de îxtîlafê dike û dibê mana wê ewa ye û dibê mana wê ewa ye. Yanî mezheba yekî ku bêje mezheb tune ew bi xwe mezhebkî çê dike. Mezhebkî tune tê bi çi emel bikî? Tu bi Quranê karî emel bikî, nikarî bi Quranê emel bikî, Xwedê Teala mesela dibê we ma atakum resûlû fexuzûhû we ma nehakum anhu fentehûhû. Mesela tiştê ku pêxember dawe hûn pê bigirin, pê exiz bikin. We ma nehakum anhu tiştê ku pêxember ji we jê nehî kir, hûn jê nehî bibin. Pêxemberê Xweda aleyhîsselatû wesselam Hezretî Miaz şandiye Yemenê. Gotiye tê bi çi emel bikî? Gotiye ya Resûlullah ez ê bi Qur'ana xwe de emel bikim. Ê gotiye bi Qur'ana xwe de te hukmî tê bi emel bikî te di Qur'ana xwe de nedî, dibê ez ê bi sunneta Resûlullah emel bikim. Ava mezheb hene. Dibê te di sunnetê de nedî, dibê ectehîdû wela alû. Ez ê îctîhad bikim û û ez tereduf jî nakim yanî. Mesela pêxemberê me Îzin daye ji îctîhadê re. Îctîhad wextê ku mesela pêxemberê me dibê îza îctehede mictehîdû. Fewe musîbin felew ecranê we în exta felew ecrin wahidin. Wexta mujtehid îctîhad bike û îsabet bike yanê xeberdana wî gurişa wî li gorî îsabeyê heqiyê be û li gorî emrê Xweda be jê re du sewab hene. Ku xeta bike jê re sewabkî heye çimkî eziyet dîtiye û zehmet dîtiye û hetanî ku mesela wisa jê re beyan biye wisa Îctîhad kiriye, wisa cewab daye. Yanî wî wextî mirov dikare vê bêje, ê ku di meqamê îctîhadê de bê bila xwe bi mezhebekî negire, ne wisa sêda. Eger ku di meqamê îctîhadê de bê. Ê ku meqamê îctîhadê de be xwe bi mezhebekî nagire, lakî bi mezhebê xwe xwe digire. Ew bi xwe. Bi xwe mezhebê xwe digirenê. Ji xwe mesela kîtabê şerîetê dikin yekî mujtehid be, heram e li serê ku bi îctîhada yekî dinê emel bike. Çimkî îctîhada wî dibe mana vê ayetê ewa ye. Ê vî miletê ewam, vî miletê nezan. Îcarê mesela Îmamê Şafî dibê mesela men qellede alimen leqiyallah salimen. Yekî ku teqlîda alim kî bike ew ê salim here huzûra Xweda. Alimê mujtehid îro mesela însan cahil in Fatiheyê xwe nizanin. Ka wî çawa îctîhad bikin? Ku ne mujtehida be ne van alimê mezheba be ew ê bi çi emel bikin? Yanê ê wisanê selefî ji wan dibên mesela DAIŞ dibêjin, dibên ew tune û yanliş in mesela. Belê Seyda, mêvanê min li benda me ne, Misada we hebêj, Denizli. Alo. Hayırlı akşamlar hocam. Sağ olun, hoş geldiniz. Seydamın elinden öpüyorum. Allah razı olsun. Ramazan orucu için tek niyet yeterli mi? Tüm Ramazan için. Evet. Seyda'ya soralım inşallah. Siz Kürtçe Tamam, anlıyorsunuz? teşekkür ederim. Anlıyorum hocam. Teşekkürler. Tamam. Allah'a emanet, selametle inşallah. Sağ olasın. Serçava bi xêr û selamet. Dîsa ji Diyarbekir benda me ne wî jî hildin. Alo. Alo. Kerem ki bi xêr hatin dengê televizyona xwe bigirin. Nav xêrê de sanim baş bin. Xwedê ji we razî be xwam rehmet lê û bavê we hemû baş bin. Lê we jî sorî kim heye. Dengê televizyonê bigirin. Kerem kir. Sorî ke mesela mal tê birîn a dê û bavê me. Çawa? Dengên tê? Êne hûn dengê televizyonê bigirin em ê jî çêtir ji we fêm bikin. Mesela ma ser bavê mû game mal tê birîn. Erê. Malê jî li ser mangê tê birîn. Û bavê min vê mangê re dibe difiroşe. Ama ji boy xaniyê difiroşe. He, mehra mehra diya te ser mangê hatiye birîn? Herê mala herê li ser mangê hatiye birîn mala giya min Erê. û feqet bi dilê giya min a. Erê. Û mesela gune ji wan re yaz dibe yan ne? Sewala wê çi ye? Tamam em ê bipirsin. Tamam. Tamam ser çava ser çava xêr islam. Seyda Temaşevanê me dibê berî qametê wisa jê fêm kir işte Subhanallahi ve bihamdihi Subhanallahi ve bihamdihi Subhanallah el azim wisa ew ew tesbîhatê hanê gê got ku mirov berî qametê vê nabêjî ma mirov pê gunekar dibe hinek bi evana ser miriya tê xwendin falan tiştekî wisa heye sêre. Mer pê gunekar nabe lakin berî qametê tiştekî wisa tune. Mesela Subhaneke Allahümme bihamdike eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyke Ev ya hanê mesela di piştî niyetê de Henîfî mesela di ewka xwe de dixweyînin. Mesela meriv kare bixweyîne yanî. Belê se neticede zikre yani tesbîhe belê. İbadet e. Belê seyda dibit tamamê Ramazanê bi niyetekî mirov karê bigire rojiya wê seyda. Tamamê Remezanê bi niyetkî mezhebê Îmamê Malik da divê dibe, lakin mezhebê Îmamê Şafî, Îmamê Ehmed bin Henbel da, Îmamê Malik, Îmamê Henîfî da divê nabe. Her rokî ayrî ye ji Remezanê de. Mesela rokî roja wî betal be jî ew ro betal e, bi tu Remezan ne betal e. Ji ber wî haweyî ji mexrîbê heta şeveqê gere îlla însankî niyet bîne ku ez sibê rojî digirim. Welew bi qelbê xwe da bêje jî, niyeta wî di qelbê xwe da bêje, gere mesela rojiya, niyeta rojiya wê royê bîne. Me gotibû em ê bipirsin Seyda bi yekî ku herê umrê û yekî herê hecê. Yanî bila bi giranî xwe berde ser kîjan îbadetî, zehftir çi bike li wê Ana derê? zehftir tawafa Beytullahê bike. Ew yek. Mesela tawafa Beytullahê pêxemberê me dibe rojê 130 rehmet li Beytullahê dibarin. 120 rehmet. Belê sera. 60 ji ê ku tawafê dikin. 40 ê ku li mêj dikin, 20 ê ku ema ewsa li Beytullahê dinêrin. Yanê îbadetê en mezin Di ewkê de tawafa Beytullah ye. Başka bila çî dî bike seyda û çi Mesela tewsiye başka dike? wextê di di hecê Xwendina de be. Quranê li mêjê qeza. Mesela li mêja bike, qeza bike, suneta bike. Mesela tabî me got di Beytullah de ê ku li mêj bike 40 rehmet lê dibarin. Hem li mêj bike, hem li Beytullahê binêre û hem jî mesela dua dike. Yanê en îbadetê mezin tawaf e. Tawaf e, mesela wextê ku roja Erefê îbadetê en mezin sekna li ser Erefê ye, lakîn ev muweqet e. Muweqet e, mesela li ser Erefê pêxemberê me dibê ê ku li wê dua bike û zen bike duayê wî qebûl nabe û gunakî mezin dike. Heta mesela Xweda dibê mesela roja Erefê nazilî asîmanê ewel dibe û û ji meleyketa dipirse Xweda ji xwe pê dizane. Dibê vana hatine li vira çi? Meleket bin ya Rabbî hatine mesela ji te re îbadet dikin. Ê Xweda dibê tu min dîtine ji min re îbadet dikin. Dibê wela te nedîtine. Dibê te bidîtane wê çawa bû dê wê zêdetir îbadet bikirina. Dibê çi dixwazin? Dibê ya Rabbî tu me bikî cennetê. Ê dibê cennetê xweşayê cennetê wan nîmetê cennetê dîtine ku ji min dixwazin. Dibê wela nedîtine. Ê ku dîtinane wê çawa dîtina ew ê diha zêdetir ji te bixwestana. Dibê başka çi dixwazin? Dibê ya Rabbî tu hîfza me bikî ji cehennemê. Xweda dibê me cehennemê dîtine ku hîfza xwe dikin cehennemê de ya Rabbî wela nedîtine. Ê dibê ku dîtine bûne cehennemê wê şewata cehennemê û wê agirê cehennemê dîtibûna wê çawa bikirana? Dibê wê diha hîfza xwe ji te pê bikirana. Ê dibê Xweda dibê madem ku min nedîtine min îman anîne. Û mesela cennetê nedîtine cennetê dixwazin, cehennemê nedîtine cehennemê xwe ji cehennemê mihafize dikin, min wan efû kir. Min teva efû kir. Heta meleket dibên ya ya Rebbî hinkî hene ji bo kêfî hatine bila ne ji bo xatirê mesela ku ji bo hec bikin hatine, Xweda dibê min wan jî da xatirê wan. Yanî mesela roja Erefê li serê girê Erefê en pir Xwedê Teala însana roja Erefê efû dike. Lakîn mesela di umrê de mesela Erefe tune û mesela di rojê dinê de jî mesela her ro her ro kare here tawafa Beytullahê lakîn umre mesela Erefe roj kiye û mesela dan kiye hindike tawafa Beytullahê Ji her îbadetî bi xêrtir e. Min ji we razî be Seyda. Ji Diyarbekir tu baş e vanê me li benda me ye. Alo. Alo. Kerem kin. Selam aleykum hocam. Aleykum selam ve rahmetullah bi xêrat. Xêr hocam. Hocam sariyakî min ê hebe. Kerem kin. Şey ikindi namazından sonra. Evet. Mezarlığın oradan geçsek Fatiha okusak bir şey olur mu? İkindi namazından sonra? Evet, mezarlığın oradan geçsek Fatiha okusak bir şey olur mu? Mezarın önünden geçerken. Evet. Tamam bir soralım inşallah. Tamam hocam. Allah'a emanet. Tamam Seydam. Ee, Lise Diyarbakır bendameye. Alo. Alo denge televizyonê bigirin Diyarbakır. Denge televizyona xwe bigirin kerem kim xêratin. Alo deng kerem kin denge o televizyona xwe bigirin û me guhdarî ki bi telefonê. Selamu aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullah. Xozan pirsik ne ye zahmet nebe sez bipirs. Kerem kin, kerem kin pirsin. Alo. Dengê televizyonê ku negirin û em dengê hev fêm nakin bi xêra xwe dengê televizyonê bigirin ji bo em ji hev fêm bikin. Teşekkür ederim. Em bi telefonê bi hev re xeber din. Ha dengê min tê hocam. E dengê we vêga tê kerem kin. Hocam pirsik min eye. E kerem kin. Sada te ez bipirsim. Kerem kin. Ew em li serî şixul dişixulin li înşata îco hê keval dibêjin kî ji bo miriya Yasîn nayê xwendin. Belê. Qurhan nayê xwendin. Min got ji seyda em bipirsin hela tişkî awa heye tune em li serî heval awa dibêjin. Tamam em kam pirsin seyda inşallah. Baş e, şeva mênê xweş emanetê Xweda bin. Serçava bi xêr û silamet bin inşallah. Seyda temaşevanê me pirsî bû gotibû mehra diya min çêlekek bû. Dewareke çêlekeke. Bavê min jî ev nake firot. Ma qey û diya min bi riza xwe daye dij bo ku bifiroşî jî. Qey mesûliyeteke vê nake heye yanî ku hatiye firotan. Ê ku diya wê çêlekê dabe bavê ez didim te û ji te re hibet dikim ji te nastînim û tu perê wê çawa dikî ev yanê indî bav ji wê mehrê xelas dibe. Lakîn ku bi deyn dabe bavê bi deyn ez didim te tu bifiroşî tê mehran paşiyê bidî min wê çaxê li gorî fiyeta çêlekê gere mehra wê bidêkî. Baş Seyda. Temaşevanê me dise dibêje dibê Tabî peyl mêje esrê re engam hot ber mezela derbas bê min Fatihê bixwînê ba saxincekeke wêrakî heye. Peyl mêje esrê û berî li mêje esrê û piştî li mêje esrê ferq tune. Mesela Fatiha meriv tê xwendin. Mesela Fatiha ber mezela de herî mesela pêxemberê me dua kiriye. Ji mezela re lakîn Fatiha ana mesela miletê me kirine adet Fatihê dixwînin Fatiha Wextê Quran li ku bê xwendin li wê derê rehmet dibare. Belê sêda. Rehmet dibare. Îcarê wextê ku Fatihe bê xwendin ew jî rehmet li miriya dibare. Û mesela Fatihe ji xwe nîvî pasiyê nîvî pasîn Fatihê dua ye. Ihdina siratel mustaqîme siratel lezîne en'amte aleyhim gayril mağdûbî aleyhim weleddallîn amîn. Ev jî dua ye bi niyeta duayê jî tê xwendin. Baş e seyda. Bursa li benda me ye. Alo. Bursa bi xêr hatin. Alo. Selam aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullah bi xêr hatin. Xwedê ji te razî bê, Xwedê xêran bide te. Seyda bê desmêj di telefonê de mirov dikarî Yasîn bixwînî, ema bixwînî, Quran bixwînî. Bê desmêj di telefonê de mirov dikarî Yasîn ema bixwînî. Tamam, kam pirsin ji Seyda inşallah. Baş e, emanetê Xweda bin, xêr û selamet bin. Stenbolê li benda me ye. Stenbol, alo. Alo. Kerem kim xêr hatin. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Ser çava. Ez karim du sorî ya da sê sorê bipirsim. Deka pirse kerem ke. Misal însan ku dewleta misilman e te dibê çilo bêjim dê bavî misilman e ew jî misilman e. Ema ku li dewleta misal gêwir de yê filahtî yanî em ê bê xiristiyan wê dewletê bibê dînê yî filahtî ye. Gorî wî jî hemû çiş filahtî olarak rast e, filah olarak bîne û gorî we jî Xwedê heye. Ev însan belkî misilmanetiyê yanliş bînê gorî xwe. Ev însan ku heta ta gorî filahtiyê bimeşê Nayê çê cehenemê yoxsa nayê çê cehenemê çi belkî gorî dê babî filahkî zehf qenc e dînê xwe rê qenc e ema gorî wî jî misilmanetî ne dînê heq e. Ev însan aqibeta yê çi bê got mir. Yanî deqeyekî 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 tu vê dipirsê tu dibê mîsalen însanekî dê û bavê wî filah bin Erê. Ew jî filah olarak tê dinyayê. Erê. Heta emrekî pê de qey jê mesûl e ne mesûl e. Tu yê dipirsiya bijî. Erê çunkî îslam dînî ferz e ne wilo îslam dînî heq e. Ema gorî wî ew nizanê ew dibê ew dibê îslam dînî ne heq e. Çunkî dê babî wî piçûkayî heta mezin bê dibê dînê me heq e, dînê me ev xêr e ev heram e. Tamam. Tamam. Me wê fêm kir. Başka pirsa te? Soriya min e dua jî mîsala me bê fitra. Rojiyê de fitra hene. Em ê bê em li yurt dişîna me em ê fitra xwe em ê şêne Tirkî. Wilo çê dibê çê nabê û heke jî got çê bibê fitra xwe gorî perê wê dewletêkê bişêne yoksa gorî fitra Tirkiyekê hesêb bikê bişênê. Tamam. Soriya siya jî hoca mîsal em ê bê bê çilo bêjin îrade ozgurlî heye ne wilo dînê me de. Eme hevalê me her car bê sorê merak dikin bê mîsal Musa aleyhi selam fîrabûn hebû dibê fîrabûn mîsal ne gorî îrada xwe çê dibê Xwedê Teala hedîsekê yoksa ayetekê de gotiye me fîrabûnun kalbini katılaştırdı. E madem Firavun'un kalbini katılaştırdı, hani bunun iradesi falan filan bu nasıl oluyor diyor sizin dininizde. Bunu da merak ediyor. Tamam. Eyvallah hocam. Serçava. Oraya ma'bul Xwedê ve razî be. Serçava. Merhaba bixêr. Emanetê Xwedê, Xwedayê Teala me tev de muhafaza bike. Belê Seyda. Temaşevanê me gotibû hinek dibêjin dibê ji bo miriya Quran nayê xwendin ma Seyda çi dibêj? Ji bo miriya Quran pêxemberê me mesela xisûsî nexwendiye. Lakîn ji bo kê mesela yekî kara îcare yekî îcare bike bê were li mala min Quranê bixwîne ya li ber mezelê min Quranê bixwîne çimkî Quran li ku bê xwendin li wê rehmet dibare. A ji bo ku wê rehmetê dibare mesela kare bêje were ser mezelê min Quranê bixwîne ya were mala min Quranê bixwîne. Mesela di hedîskî de Heta heye dibêje mesela yekî ku di ber mezara de derbas be sûretê Înna enzelnahu, Qul ya eyyuhel kafirûne, Qul huwellahu bixweyne xêr digihîje wan. Mesela Quran li ku bê xwendin li wê derê rehmet dibare. Ê Quranê mesela li ser mezara bixweyne rehmet li wê dibare avayê baş e yanî. Baş e. Yekî ku bê destmêj bê telefonê de dikare Quranê bixwîne. Telefonê de bê destmêj kare Quranê bixwîne. Çimkî ew Qurana telefonê de ne heqî Quran e. Der tê û hunda dibe. Ji ber wî ew bê destmêj kare bixwîne. Baş e Seyda ev xortê hanêkî ku telefonî me kir sê pirsî wî hebûn yek jê dibê Yanî însanekî ku mesela dê û bavê wî nake kafir bin, ew jî li wê gorî wî dînê wan nake. Heta bi zarokîtiya xwe, xwe bi dînê dê û bavê xwe digire heta mudetekî. Di vî mudetê hanêkê de gava ku bimrê ma qey mesûl e an na. Sêda ji vê re çi dibêjî? Ana bi nêra Xweda pêxembera şandiye. Mesela Hezretî Îbrahîm şand. Gere wextê Hezretî Îbrahîm şand meriv Îmam Hezretî Îbrahîm bîne. Di dû de Hezretî Mûsa şand. Dû Hezretî Mûsa de gere di Îmam Hezretî Mûsa bînî. Bêjî ez Îmam Hezretî Mûsa nayînim way Hezretî Îbrahîm aniye na mesela çênabe. Hezretî Mûsa dû de Hezretî Îsa Xwedê şand. Hezretî Îsa mesela ana Yehûdiya Bi Hezretî Mûsa îman anîn, bi Hezretî Îsa îman anîn, Yehûdî ehlê cehenemê ne, Yehûdî kafir in, Yehûdî mirted in. Mesela di dû Hezretî Îsa de Hezretî Pêxember nazil bû. Ê ku bi Hezretî Pêxember îman neyne ew kafir e. Pêxemberê Xweda dibê yekî ku navê min bihîstbe, ez hatime bi min îman neyne ew ê here cehenemê. Ji ber wî hawayî pêxemberê Xweda Xwedê Teala sera pêxembera şandiye. Pêxemberekî şand naxwila ez bi ê xwe pêxemberê xwe îman tînim bi ê dû de îman nayînim Xwedê Teala wî şandiye ku tu pê îman bînî. Ê tu bi Xweda îman nayînî eva tişta qebûl nabe. Tabi evana ki di wextê di pey bulûxê de dewsa insanekî ku bi aqil bû pê da em bêjin. Aqilî û balix be. Sêda efwan mesela te dî zarokê îro di pey emrekî hindik de tlê dimêjîne weke zemanê weke zilamê zemanê berê bi aqil dibin. Mîsalen her çi qeder dê û bavî wî nakê kafir bin jî. Yanî evana ki ne mesûl e ku bê ez te re bêjim bi eqlê xwe araştirme bikê û îro özellikle înternet çêbûye ka kijan dîn heq e çawa ye falan. Vê emekê bidî û ji bo ku riya rast nas bikî. Ana însan mesela 12 saliyê de, 13 saliyê de, 14 saliyê de xwe yê eql ewa ew dibin mimeyyiz. Mesela şer'en ji wan divê meyyiz temîza heq û farq û batil û heqî ji hev dikin. Lakîn mesela sebî her 12 saliyê de balix dibe. 13 saliyê de balix dibe, 14 saliyê de balix bû Ev indî mikelef e. Mesela heta bilûx çaxî mesela balix nebe ne mikelef e. Wextê balix bû mikelef e bi temamî ehkamê îslamê. Bira qe 15 salî nebe jî. Mesela 12 salî de, 13 salî de, 14 salî de balix bû mesela qîzik pirî wî neh salî de balix dibin. Ku balix bû indî bi tûnî erkan û ehkamê îslamê Dikevin binî ehkamê îslamê bi wan re mukellef in yanê. Baş. Îcar ber wî hawayî mesela pêxemberê me aleyhî selatü weselam sona pêxembere ye. Quranî Kerîm sona kîtaba ye. Quranî Kerîm binê re vay 1400 û kisûr sale nazil bîye yek kelîmekî jê tehrîf nebîye, jê texyîr nebîye, jê tebdîl nebîye. Çawa nazil bîye eyn wisa jî Mucîze pêxemberê axirê zeman e û mucîze ye û kes nikare benzerê Quranê çêke û kes nikare benzerê wê weyne jî. Heta Xweda dibêje. Win eger karin sûretkî en qisa wek sûretê wî jî bînin, kesê va ji 1400 sale kesê sûretkî wek sûretê Quranê çênekiriye. Ava Quran mucîza pêxember e û Quranî Kerîm heq e heta qiyametê jî Pêxember aleyhîssalatu vesselam divê er Quran û îmma hucetun leke û hucetun aleyke. Ya destê te de wê delîl be tê herî huzûra Xweda bi ya Rabbî te Quranê ji me nazil kir va em pê emel kir ez hatime mukafata xwe cennetê dixwazim. Ya wê di eleyê te de delîl be. Xwedê Teala Quranê nazil kir û mesela terîf û texyîr û tebdîl tê de çênebû û te bi Quranê emel nekir te çima pê emel nekir Ew ê Quran aleyha te de şahidî bide. Baş Seyda ez mêvanê xwe hildim Sada Wehebê ji Stenbolê. Alo. Abi bekliyorum sıkıntı yok. İstanbul xêr hatin. Alo. E, kerem ke denge televizyonê bigirin İstanbul. Ee, Selam aleyküm Seyda destê te ra. Aleyküm selam Xwedê ji we razî bê bi xêr hatin. Dengê min tê Seyda? Dengê we tê min, dengê televizyona xwe bigirin ji bo ku dengê min jî werê we. Me dengê girt Seyda. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullah. Kerem kir. Seyda me min ramisim. Xwedê ji we razî bê. Seyda du hev soriyê me yî. Kerem kir. Kerem kir em lo guhdarî dikin. Ha du hev soriyê me yî misada wê hev dest bê me Seyda. Seyda em Şafî ye. Aha. Java pîrek destê me wî be hev tê em divê destmê şikiya neşkiya. Çi qeydê dişkê çi qeydê naşkê. Tamam. Karim me me rewê bike. Ew yek. Yek jî sala çûnê rocî er rehesiz im. Bi selametiyê bidê. Xwedê ji te min nivîkî girt, min nivîkî xwar, min got nivî çav digirim. Ez nikani bigirim. Ava ponzdeh roj min negirtî ez ji xwe ey wî bidim. Tamam. Tamam. Emanetê Xwedê, Xwedê selametiyê bidê inşallah. Çavê min seyda têm destê. Xêr û selamet bin, Xwedê rehetiyê bidê. Diyarbekir benda me ye. Alo. Alo. Kerem kin. Merhaba abi. Xêr hatin, ser çavar hatin. Di soriyê me heye. Kerem kin. Soriya min a yek zaten gav min pirsî yanliş hatî fehmkirin herhal. Min gotû mesela mala ca min li ser mangê hatî birî. Erê. Û bavê min viya girtî firotî. Erê. Feqet bê raziya ca min a. Bê riza diya te. Heye bê bê raziya ca min e ca min niqayil bû. Tamam. Û tu yê sewala wî çi mesela gune yan ne? Tamam. Û sorîk min û dijî eya bê. Kerem kin. Mesela sal vê sala ku çû Rojî li min çûye feqet ez nizanim mesela çer ya li min çûye rojiya min û ez nizanim ez bigirim ez negirim ez çer bikim. Tamam. Tu nizanê te çend roj xwariye? Herê. Tamam. Tamam. Tamam ser çava. Ser çava. Ser çava xêr Bele seda. Ev pirsa dê du seda neqla fitrê ji ciyekî bal ciyekî ji dewletekî bal dewletekî ve ji bo vê çi dibêjin? Ana ku li wê derê muhtacî fitra hebin ew ê li wê derê bidin wan. Ku li wê derê muhtac tune bin ji wê derê bişînin fira çê dibe. Înga ku bidin li wê derê mesela em bêjin ji perê wir bidin ji perê Tirkiye bidin ferqê seda dina. Yani li gorî perê wê derê li her cî li gorî wê derê gere bê bidin. Baş. Li gorî wê derê bidin mesela hat anî Tirkiye jî li gorî Tirkiye Dikarin bidin. Pirsa dîtinê jî evî xortê me pirs kiribû dibê te dî mesela ayetê Quranê Xwedayê Teala mesela dibê qelbê filan kes qelbê wana ki hişk kiriye mîsalen. Di vê dê de yanî çi sûcê wan insana heye ku Xwedayê Teala qelbê wa hişk kiriye كأنه eva cüzeyî irade insan destê insan de ye ama evana bê îradeyê çêbûye ma çima jê mesûl e? Na Xwedê Teala mesela qelbî hişk kiriye Wî xwestiye ku Xwedê Teala ji qelbî hiş kiriye. Bes xwe layiqê wê kiriye bi Yani emelê xwe. mesela wî qelbê xwe hiş kiriye Xwedê Teala jî mesela qedera Xwedê ye ya dikeve mesela qederê. Qeder tabi'ê fi'la însan e. Însan çawa hereket bike Xwedê Teala jî wisa teqdîr dike. Yoksa mesela Xwedê Teala zulmê li kesê nake ku qelbî hiş bike. Mesela ew qelbê xwe hişk dike, Xwedê Teala jî hişk dike. Belê seyed ez sebebê ku ew qelb hişkbûnî çêdibê ew wî heyatê dimeşînê wê tercîh dike Xwedayê Teala jî teqdîr dike. Jî teqdîr dike. Baş e seyda. Temaşevanê me dîtirê dibê em Şafiî ne destê me û pîreka li hevdû dikevê bi çi şeklê dest destmêj dişkê yanî çi qedar dişkê çi qedar naşkê wê ölçiya wê nakê çi ye? Ana Wehbe Zuheylî alimê esrê ye. Feqîhê esrê ye. Kîtaba ku nivîsandiye El Fiqhul Îslamî ve Edîletû 14 cal di riyê erdê de kîtabekî wisa natiye nivîsandin û Şafiî ye jî. Dibê destê mêr û pîrekê bi hev ve bê şehwet destmêj naşikê. Heta Îmamê Şafiî mesela Îmamê Newewî di mecmûê de dibê Îmamê Şafiî dibê Mesela hedîskê pêxemberê Xweda pîrekê xwe maç dikir çû li mêj dikir. Dezmêj nedigir. Îmamê Şafî divê ku min zanbiye ew hedîs sehîh e. Min fetwa nedida ku destdayîna pîrek mêr bi pîrekê dezmêj dişkê. Û ew hedîs hedîsa jî muhedisa araştirma kirine ew hedîs sehîh e. Ji ber wî hawey destê mêr bi pîrekê ve bê şehwet ve çawa destê min ana a bi vê mehsê bû Dezmêj naşkê. Belê Seyda. Temaşevanê me got ez nexweş im. Rojiya min e mesela em bêjin bihûrî jî heye û min kiriye û nekiriye min nikariye ez bigirim û nexweşiya min dewam dike fidya vê nake çiqas e Seyda ez ê çawa Ana ku baş bû ew ê rojiya xwe qeza bike. Heta mesela nexweşîna wî dewam bike fidye jî nade. Ew ê qeza bike. Lakin ku baş nebû ew ê fidye bide. Belê Seyda. Xwedê ji we razî be inşallah. Ev temaşevana me beriya vêga pirsî bû gotibû ku mehra diya min li ser mangekî hatiye kirin û bavê min jî bê izna diya min. Neqla dî me got ke ana weke ku bi izna wê bima tu mehsûraya heye. Dibê ne bi dilê diya min e. Yanî mehra diya wê ya bavê wê jî bê izna pîreka xwe me ew mang çûye firotiya. Ê wela gere wê mangê mesela mankî ya fiyeta wê bide diya wê. Yani ew mehra wî mehra wê stiyê wî de yani. Yani weke ku mirov perê yekî bê izna wî nake bistînê herê pê tiştekî bikir. Ne wisa pîreka wî jî bê. Belê sêde pirsekî kin heye ez ê pirsim û em ê bername xwe bi dawî bikin. Mesela wextê fitra ye em bêjin îce insan ew kî dikin sêde ji hesab bav jî hesab. Mîsalen em bêjin ez fitrê xwe ji te re dişiyênim tu li bajarekî dîtî ez li vê dirê Ez para ji te re naşiyênim, ez hesab, ji hesabê xwe tame hesabê te. Divê de mehsûrekî heye. Ev ya qebda hukmî ye. Mesela di vê esrê de ana perê awa bi qredî qertî û bi îşan filan hukmen qebd e. Qebd e. Mesela wextê şan pere şan tebî ew eynî pere nayê. Perekî dinê tu û tu digije destê te ev yanê masilata pere mîslî ye. Ji xwe digije destê te û mesela ev jî qebda hukmî ye. Zekat jî weke wê çêdibe? Zekat dîsa çêdibe. Baş e Seda. Em Seda û hebe Seda em ê bernama xwe dawî bikin. Belê temaşevanê hêja em îro jî hatin dawiya bernama xwe. Lê belê berê ku em bernama xwe bi dawî bikin em ê bi dua bi dawî bikin weke her carî. Kesê ku dua ji me xwestin ji bo nexweşê xwe ya Rabbî tu wana şîfa bikî. Kesê ku di tengayiyê de ne ji bo ku ji wê tengayê xilas bibin hêviya dua dikin ya Rabbî tu ferhiyekî bi ser wana kê re bînî ji tengayiyê dunya û axiretê ser wana kê rakî. Ya Rabbî xusûsen îro ku özellikle birayê me yê Filistînî Di her tengayî de ne. Zivistan e, baran e, serma ye, birçîbûn ye, bêemalîtî ye, ji derve ne. Ya Rabbî tu van însanê hanêkî kêlîkî berî kêlîkî tu ji wan tengayiya hemiya xilas bikî. Sebr û quwetê bidê wanakê û tu vê herba hanêkê ku li ser serê wanakê ye, ya Rabbî tu bidê sekinandin û tu misilmana hemiya ji wan re bêxê alîkar. Ku bi her awayî ve ku destê xwedîtiyê li misilmanê Filistîn bikin, îro Amerîka, îro Îsraîl ku meydanê dixwînin, em ê cehennemê, deriyê cehennemê vekin. Ya Rabbî tu kafira deriyê cehennemê li ber kafira vekî. Tu wî deriyê ku ew dixwazin vekin bi navê cehennemê ya Rabbî tu wî derî bêxê deriyê cehennemê ji bo Trump, ji bo Netanyahu, ji bo dewletê wana kê, ji bo eskerê wana kê, ji bo ordiya wana kê û ê ku alîkariyê bi wana kê re dikin ji Ewropa bi her tiştê ku alîkariyê bi wana kê re dikin ji bo ku deriyê cehennemê li ber van Musulmanê mexdûr, van Musulmanê mezlûm, van Musulmanê perîşan ku vedikin Ya Rabbî tu wî derî bêxê deriyê cehennemê ji bo kafira bi temamî. Û tu deriyê rehmê li ber Musulmana vekê, deriyê izzetê li ber Musulmana vekê, tu deriyê biratiyê li ber Musulmana vekê va tengayiyê hanêke ser alema Îslamê rakê, izzeta Musulmana careke dîtirê bi zîvrênê Musulmana hemiya li ser wê erdê ezîz bike ya Rabbî. Amîn ya Rabbî tu duayê me qebûl bike. Wa axiru da'wana elhamdulillahî rabbil alemîn. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.